Temaşevanên Berbang TV ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bî. Bi hêviya hûn hemû bi xêr û xweşî û silamet bin. Waneya me ya vê hefteyê ew jî hêşta dirêjîpêdana bi waneyên berên hefteyên berê ku ew jî li ser hevalnav e. Hevalnav wek me got pesne yanî di kurdî de pesnê navekî didê yan cihê navekî didê pesnê tiştekî didê ew dibê hevalnav di kurdî de. Bi îngilîzî adjective e û me birgen hacî me amaje pê kiriye. Di vê de em ê li ser hevalnavê nîşana waneya xwe pêşkêş bikin. Ez nizanim ji aliyê we dixwînê zelal e. Em ê li ser hevalnavê hevalnavê nîşana biaxivin. Wana me li ser hevalnavê nîşana ye. Hevalnavê nîşana. Wek em dizanin yanî amrazê nîşanî di kurdî de du emraz hene yanî ev û ew an kom evan û ewan an van û ewan. Ew ji bo ji bo tak yê ev ji bo tak yê nêzîk ew ji bo tak yê dûr van û evan ji bo kom yên nêrûmê nêzîk û ewan ji bo kom nêrê yanî kom yê dûr. Lê di hevalnav de cihê hevalnav di nîşana nîşan jî carna cihê hevalnav digirê. Em ê li van risteya li van hevoka em ê temaşe kin em ê nazanin. Di kurdî de dibêjê ev kure yê zîrek e. Ev kure. Ev em dizanin nîşana emrazê nîşan e. Lê dema di ristê de eve dibê hevalnavê nîşana. Hevalnavê nîşana di zimanê kurdî de cuda tê. Navek dikeve di navbera hevalnav de. Em di vir de dibêjin eve di vir de ev e û ê ye. Ev kure ye. Baş e? Ev kure yê zîrek e. Vî xortî serê me bilind kir. Vî xortî. Xort nava kete di navbera her du beşê her du beşê hevalnavê nîşanî da. Vî xortî serê me bilind kir. Ew tê vî û î pevetê. Nav dikeve di navbera va de. Wê keçê hozanek vehand. Vê keçê hozanek wehand. Vê keçê vê keçê hozanek vehand. Vê ê pevetê. Baş e. Em ê werin. Wî camêrî alîkariya me kir. Wî camêr nava camêrî î hat eve dibê hevalnavê nîşan bide. Wê gotinê dilê me xweş kir. Wê û ê hat. Paşa eva emê weke emrazê nêr û mê tê di vir de. Emrazê nêr û mê tê di gelek gotinan. Van mirovan nan xwar. Van mirov van. Me ev derve de tê van aw in jî tê de tê. Wan mirovan nan xwar. Wan jî paşî axin. Nav dikeve di navbera her du beşê hevalnan de. Evê kurê ev kurê ha çû ev kurê ha çû binêr ev kurê ha çû ev û ha ev kurê ha ev keça ha çû ew kurên ew kurên ha çû ew keçên ha çû baş e ew û ha jî. Baş e. Em dîsanê em ê werin li ser van van heval hevalnavê nîşanê yek bi nav em ê temaşe bikin. Di ristayekê de hevalnavê nîşanê me got eva û ev. Ev. Ev kure yê zîrek e. Baş e. Ev wek em dizanin nîşana emrazê nîşanê ji bo tiştek nêzîk ji bo tiştek nêzîk tê bikaranîn. Baş e. Peyva kur peyva kur destnîşankirî ye. Destnîşankirî ye. Yanî kurek tu kurekî destnîşan dikî tu kurekî ji çend kure destnîşan dikî çend lawin û pêşhatine tê destê xwe pê ve dikî dibêjî ev kur ji hemû yê zîrek e. Baş e. Tê tu destnîşan ev navekî destnîşankirî ye. Ji ji nav ji nav komek komek ciwan komek kur tê ewî kurekî ewî kurî destnîşan dike ev kure ji hemûka zîrek kura. Baş e. Eva dibe ji ber wê pesnekî distînî. Ev kur kur pesnekî distînî. Ji ber wê ev dibe hevalê hevalnavê nîşanî. Û dibe ev kure ev diyarkerê diyarkerê dînan e. Navê kurê zîrek. Vî xortî serê me bilind kir. Vî ji bo ji bo çi tê? Ji bo tak yê nêr yê nêr yê nêzîk tê. Vê ji bo ya nê ya nêzîk tê. Wî ji bo ya dûr yê nêr tê. Wê ji bo dûr yê nêr yê mê tê. Van û ewan ji bo nêr û mê na. Baş e. Ji bo komên nêr û mê na. Baş e. Dijê wî camêrî alîkarga meke. Te camêr destnîşan kir. Wê gotinê dilê me xweş kir. Ji nav komek gotin gotinekî ji axaftinekî gotinekî gotinekî jê dilê me xweş kir. Hemû têne hilbijartin ji yek toximê. Ev hemû ev kur tenê ji kur û nav kur û keça û hemû ke hilbijartin bes nav kura tenê ev destnîşan kir. Te ji nav xortan xortek destnîşan kir. Te ji nav keça keçek destnîşan kir. Te nav ji nav mirova camêra ji nav gotina gotinek. Van mirovan. Dema ava hemî van tê ava hemî aw in pê ketê. Baş e. Ev kom ji bo kom komê nêzîk tê ava hemî mirovan. Weke çiya timamkerê nav weke timamkerê nav nav dibê. Weke diyarker diyarkerê nav diyarkerê nav dibê. Baş e. Em li vê derê de me piştî da eva ê pê dike dî î pê dike vê yanî ji bo emrazê me ye wî iya wê iya van ana wan aya an eva ha ewa ha. Ew keça ha. Baş e. Ew keça ha. Ew kurên ha. Ew keçên ha. Ew keçên ha çûn. Baş e. Di di zimanê Kurdî de di zimanê Kurdî de hevalnavê nîşanê hevalnavê nîşanê ev e. Baş e, hevalnavê nîşanê di zimanê Kurdî de yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Neh hevalnav lê ji hevdu tên cudakirin. Eva navê nîşanê di ristê de ji hevdu tê cudakirin, navek dikeve navbera wê de. Em ê destûra wê bixwînin, destûr, destûra wê, ew hevalnava, yanî hevalnavê nîşanê, ew hevalnava ku pesna navekî dike. Pesna navekî dibe û bi sanahî, bi hisanî ji hev tuxmên xwe cuda dike. Ji yek me got ji ji yek tuxmê ji cûreyekî ji di nav kura de di nav keçan de yanî bok bêjî ji tuxmekî ne ji du sê tuxme ji tuxmekî keçek ji nav keça hilbijêrê xortek ji nav xorta hilbijêrê mirovek ji nav mirovan baş weke me gotî ji nav tuxmê ji hev tuxmê xwe ji hev tuxmên xwe cuda dike û herdem navekî destnîşankirî dikeve di navbera her du beşê hevalnan de. Navekî herdem navekî destnîşankirî navekî destnîşankirî weke kur, xort, ciwan, keç, camêr, gotin, mirov, mirov, kur, keç, kur, keç. Dikevin di navber her du beşê hevalnav de. Her du beşê hevalnavê çi de nîşan da. Baş e. Lê hin gotinê kurdî hin gotinê kurdî bi tîpa bi tîpa çi tê bi tîpên bi ziwîn an homego yê dengdêr bi dawî tê wek xanî wek serşû serşo eva ev ev çi pê tê tê bêje wek vê de ev xaniya yê xweş e baş e ev çi pê ve tê ha ev e ev e yani ew xaniya ew zeviya baş e em î pê ve dikin ji ber ev tîpa hene bi ziwî ev tîpa di tir de nebe baş e ev di vir de jî di vir de ev atê ew atê ev ji bo ev wek mînak ji bo wan navê bi tîpek bi tîpek bi tîpek î an o an a bi dawî dibe. Bi tîpek dengdêr ew tîpên bi ziwîn ew ê me gotî ew tîp çi ne em ê carek dîtir dubare bikin aya oya uwa êya em ê navê tabî pênc ê tîpên dengdêr yê dirêj pênc in a u î dîtir jî û ê. Ev ji aliyê we dixwînin em em ê vê dirê bimhênin em ê ji we re bivekin. Me got heşt tîpên kurdî yê dengdêr hene, heşt tîpên kurdî yê dengdêr hene. Pênc ji wan dirêj in, pênc ji wan dirêj in tîpên dengdêr an bi ziwî tîp yê dengdêr yê dirêj çi ne? Dirêj aya baş e û û û ê û î. Ev pêncê çi? Yê dîtir ji wan dibêjin bizirok. Ewa tîpên kurt in. Aya e û û û ê kesrê. Yên erebî zanî ev wek fethetê, ev wek demetê, ev wek kesretê. Dema. Peyveke kurdî, navekî kurdî bi tîpek ji van tîpa bi dawî dibe di nîşana xwe da nav de mesela em ê bijin niha me xanî me got ew xaniya xaniya yê xweş e yê mezin e. Mezin e. Baş e. Me ew xaniya baş e. Me ji ber da. Ew xaniya ew ê pê dihat. Ew ew zevî ew zevî ew zevî ev zevî ev zeviya me ye. Me ye. Me. Ev zeviya me ye. Ev zeviya me ye. Zevî bi tîpek dengê pîtek bi ziwî hat çîk. Ew ser şoya ew ser şoya başa ya girtiya. Belê. Em ê niha werin. Em ê çawa cihnav cihnavê nîşanê û hevalnavê nîşanê nêzîkî hevdû ne. Gelekî nêzîkî hevdû ne ji bo wê em ê wê jî şirove kin ji bo we. Cihnavê nîşanê Cihnavê nîşanê Cihnavê nîşanê wek hevalnavê nîşanê ji hevdû nayê cudakirin. Yek e. Weke bijê eva hevalê min e. Eva hevalê min e. Ev vê birê eva cihê navekî naveke firqî ye. Eva hevalê min e. Vî nan xwariye. Vê nan xwariye. Wî çîrokek got. Van govendek xweş girê da. Wan govendek girê da. Ew ê ha ev ê ha karê xwe dike. Ewa ha karê xwe dike. Ewa niha hemû cotyar in. Ev di vir de ev cihnavê nîşanê ye. Cihnavê nîşanê cuda ye ji hevalnavê nîşanê. Ya yekê peve dikê, peve ya cernayê cudakirin ne du beşa. Ya doyê cihê navekî digirê, cih nav cihê navekî digirê lê ya hevalnav de peslê navekî didê. Cuda ye. Peslê navekî didê û ya sê di vir de beşê doyê beşê doyê ji hevalnav ji hevalnavê nîşanî dibe timamkerê nav dibe timamkerê nav çi nêr bê çi mê bê dibe wek timamkerê wî navî. Baş. Em ê vê destûrê ji we re binivîsin, destûra çawa tu ji hevdû cuda bikî. Me got hevalnas cudahiya di navbera tê çawa wa ji hevdû cuda bike ji yek cudakirina hevalnas hevalnas navê nîşana ji cihnavê nîşana. Çawa ji hevdû cuda dike. Hevalnav weke me gotî ji du beşa tê pêk tê. Hevalnav hevalnavê nîşana ji du Ji du beşên cuda ji hev cuda pêk tê. Ji du beşên hev cuda ji pêk tê. Lê di cihnavê de yek parçe eva vê baş e. Nav, navê destnîşankirî di rista hevalnavê de dihê yê dikeve di navbera di navbera her du nav navê destnîşankirî yê tê behskirin dikeve di navbera di navbera her du beşên heval navên nîşanî de. Baş e. Ev tebine. Ya sê ev wek bijî yek, ev du. Ya sê heval navê nîşana Hevalnavê nîşana li rex li rex navekî li rex navekî tê navekî tê lê cihnav lê cihnav cuda ye cihnav dikeve di cihê navekî de ew li rex navekî tê navek pê re tê eva hinî cihnav nav pê re nayê. Baş e. Em bi vê yekê hatin bibûre em ê hinekî şiroveyeke dîtir em ê ji bo em dawî bi dersa hevalnav bînin bi waneya hevalnav em ê hinekî vê beşek dîtir heye em ê ji we re şirove bikin. Direng me got ev hevalnavî çawanî me ji we re şirove kir. Em ê hinek hevalnavê nîşane jî me ji we re şirove kir. Em ê werin ser hevalnavê goreyî. Goreyî yanî li gor. An bi erebî dibêjin nisbî. Esîfat nisbiye. Yanî pesnê goreyî. Tiştek li gor tiştekê dike. Em ê hinek li ser wê. Em ê çend nemûne bidin. Wek Kurd, Kurdî. Jiya, jiyayî. Bajar bajarî. Zêr zêrî. Zîv zîvî. Keç keçanî. Bûk bûkanî. Xort xortanî. Baş e. Dil dildarî. Soz sozdarî. Baş e. Ev jê re ev ji van dibêjin hevalnavê goreyî. Pesna navekî tê. Baş e. Ev çi pê ve lê zêde dibê? Ew paşgir pê ve dibê. Paşgira î di vir de lê zêde bû. Ciyayî paşgira î pê yê pê ve lê zêde bû. Yanî zêrî î in pê lê zêde bû, zîvî î in pê ve bû, keçanî a in pê lê zêde bû, xortanî a a in û î pê de, dildarî. Dar. Dildar. Ne dildarî. Baş e. Dema navek ve ev paşgirê tenê tê ve bû, ew dibe hevalnavê goreyî. Hevalnavê goreyî. Yanî Kurd nisbet Kurdî nisbetî Kurd e. Çiyayî nisbetî çiya ye. Zêrî li zêr e, nisbetî zêr e yanî nisbetî wê tê yanî. Baş e, keç keçanî dema hê keçê şî nekir yanî hêka hinga keç xortanî hinga xort hê serê xwe digurt. Dildar li dil vegerê, sozdar li sozê vegerê. Ewa dengdar meselan dengdêr dengdar dengdar li deng vegerê. Ev dibêjin goreyî. Ereb erebî, çiya çiyayî, bajar bajarî, zêr zêrî. Ev paşgirê hene yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Ev heft paşgir li hevalnavê goreyî zêde dibin. Baş e. Em ji vê jî hevalnavê goreyî jî xilas bûn. Em ê werin li ser hevalnavekî dîtir û ew waneya me bi dawî dibe. Em ê hevalnavê jî şirovekî hevalnavê jimarê. Hevalnavê jimarê. Em dizanin jimar em dijin yek, du, sê, çar, pênc, şeş heta sedê, hezar. Baş e. Hevalnavê ev ev çi ne jimar in? Ev jimar in. Hevalnavê jimar bi sê renga, bi sê şêwa şêwaza tê. Tu dikarî bijî yê yekê. Ev vê dilê de yê divê hevalnavê jimarê an jî ya yekê. Heger ev ji bo nêr e, ev ji bo nê ye ya yekê. Baş e. Ev rengekî yekî pêşî ye. Dûv re em dikarin bijîn yekem. Yekem. Duyem. Sêyem e. Heta wê. Baş e. Ev jî wekî paşgirtê di jimarê de ev dibe ev jî corek corê hevalnav e. Rengê sêyê tu ji dêla yekem tu dikarî bijî yekemîn. Yekemîn. Emîn lê zêde bû. Yekemîn. Du yemîn. Sêyemîn, çaremîn, heftemîn, heştemîn. Baş e? Sê di hevalnavê jimarê bi sê rengê jimarê tê ew jî dibêjin hevalnavê jimarê. Temaşevanên hêja, temaşevanên Berbend TV bi vê yekê em hatin dawiya waneya xwe ya vê şevê. Heta şeveke dîtir em hev bibînin bi xêr û xweşî bê em hêvîna we bêje mifak ji me dîtibê û bibûrîn jî ez sermayê ketibûm Xwedê we ji nexweşiya bibêxê. Şev baş û bimîn di xêr û xweşiyê de.